Dem baş evalno. Em dersa xwe berdewam dikin. Cara borî em me gotibû li malê stranekê Aram Tigran bixwînin û hinekî jî xweser amade bikin ve xwend. Erê. Baş e. Em bi kinayî bixwînin dîsa jî dengê kê xweşeş xwendinê re wisa? Birêz İbrahîm dengê te çawa ye? Baş. Ka bixwîn. Zimanê Kurdî. Bi xemlû rewşe şêrûn û xweşe. Şêrûn û xweşe zimanê Kurdî. Bi xweş awazê lêtif û nazê. Lêtif û nazê zimanê Kurdî. Beyta Feqîye Kubra Xaniye. Kubra Xaniye zimanê Kurdî. Kewqeb Çiyane Kubra Teyrane. Kubra Teyrane zimanê Kurdî. Bi xeml û rewşe şêrîn û xweşe. Şêrîn û xweşe zimanê Kurdî. Belê. Aram Tigran. Ne var e? Em destpêkê hinek stranê bixwînin li ser bîranîna Aram Tigran û pişta minkê qala Aram Tigran bikin û pişta qala dengbêjê me yî din hunermendê me yî dê bikin. Baş e? Ve xwe amade kiriye? Tamam. Em çi bêjin? Yek, du, sê. Fermo. Xemlû rewşe şêrîn û xweşe. Şêrîn û xweşe zimanê Kurdî. Bi xweş awazê lêtif û nazê. Lêtif û nazê zimanê Kurdî. Bi xemlû rewşe şêrîn û xweşe. Şêrîn û xweşe zimanê Kurdî. Bi xweş awazê lêtif û nazê. Lêtif û nazê zimanê Kurdî. Baş e mala ve ave. Ben dedi cihane xuyaya ve xwe amade kiriye pêwîst nakem bixwînin ji ber dema me bi sînore. Aram hem stranbêje hem dengbêj mirov dikare bêje stranbêje dengbêje jî ji ber ku aram bi rastî hemû tişt e. Li ber dilê min wisa ye. Yani demê ku jiyana xwe ji dest da bi rastî ew jî Eyşeşan jî Hemed Arif jî yani wekî ji nava me qetiyan çûn yani. Dîroka me bi wana zindî dibû. Em ser bîranîna Aram Tigran dikarin çi bêjin? Rastî hunermendê nemir Aram Tigran servî çi bêjin nebese ama serokê gelê Kurd Abdullah Öcalan gotinek vî heye em veya bêhnin bîra xwe her tiştî îfade dikî serok apo ji bona Aram Tigran hunera Aram Tigran re dibêjî em gava tekoşîna xwe em ser hunera Aram Tigran ava kirine. Ev gotin rastî her tiştî îfade dik. Peykereke vî hatiye çêkirin li Silvanê ne var ê? Li vir di destê min de peykereke ferqînê ne var ê? Baş e. Çend ji stranên wî çendek li vir hene ciyayê Gebarê ve godarî kiriye Zîlan Serxwebûn xweş e Kurdistan xwazî dîsa zarbûma rabin evîna feqîyê Teyran keçê dînê ey welat û ay dilberê pir xweş e. Xemilî Zozan bêjin. Xemilî Zozan dayê min ber de Diyarbekira Şêrîn Aydil jî xweş e. Em hatin heval Firat ev jê Aram Tigran in. Bi jiyana xwe ji dest da gelekî em bi rastî me tişkî pir mezin hûn dakir. Ne tenê ew wekî din Hemed Arif e. Ez ne şaşbûm Aram Tigran ji xwe ne Kurd e ez bûm Ermenî ye. Ermenî li Amedê mezin bûye dema ku qirkirina Ermeniyan de malbateke Kurd wîna digire cem xwe û mezin dikin pişta derbasî Qamişlo dibe û pişta jî zanî çû aliyê Rusya û hat heta Ewropa û wisa yani jiyaneke bi eş derbas kirîne. Radyo Erivanê da gelek keda xwe heye. Wekî din Hemed Arif heye
Ki Muhammed Arif nastike? Muhammed Arif'e Ciziri dibêjin, Cizrevi dibêjin. Cizrevi. Kes godarî dike? Tu godarî dikî? Belê, ez dikim. Baş e. Di 1912 de li Cizîra Botanê ji dayîk bûye. Dibêjin. پرانی امره خال باشوره کردستان جیان بله. خال لور دوماند و لور رحمت Dibêl girtîgeha Amedê jî maye. Di salên navbera 1925 heta 29 de li girtîgeha Amedê maye. Bi rastî dengê wî jî pir xweş e. Yani çûnavan ji me re kêmasiyek e. یکی دی گم بیر بینن هیاز قرابته خاجوجی Qarapetê xaçû jî heye, ew jî min derxistiye rast e. Ev ona êmeyî bêhempan e, rast e. Tu dikarî qarapetê xaçû bikî? یعنی کرتایی در حق قرابته خاجوته زانم موجی لباکوره کردستانی لهرما بوتان جور کوچبر دبی دچی روجاوای کردستانی و قدره gelek sala lur leşkertiya Fransız'a diki neşaşbun. Ew bi xwe jî bi eslê xwe Ermenî ye. Erê bi asrê xwe ew jî Ermeniye. Lê belê hunera wî tev bi zimanê piranî li ser zimanê Kurdî bi zimanê Kurdiyê da wî jî li Rusya dijî li Ermenistanê û li Rusya dijî û li wir jiyana xwe û stranê lawkê Metînî. Lavukê Metînê. Mamas ev du wextê qirkirina a xaçperesta an Ermenî û Suryaniya de ew zarok bûye divê hatine wan bigirin ew jî cîranê wan malek Kurdên êzî bûye ew biçûk bûyî wî xistine bin tasekê de wî werveşartine were wî xelas kirin malbata xwe tenê ew maye. Belê mixabin li Tirkiyê gelek zulm zordarî li ser wan hat çêkirin û dîrokek bi trajîk e yani. Lê hunerê wan heta qîyametê wê bimîne. Her wiha şerwê birû heye, kawîs axa heye mirov Belê. dikare besran bike. Belê pir hene. Hemeşê xwe heye. Erê, Hemeşê xwe godarî dikin. belê. Ew jî ji Qamişlo ye. Dibên Qamişloka rengîn. Baş e. Em jî derbas bikin. Meryem Xan hunerbendê me yê jin jî hene. Yani ne tenê êmêr, ê jin hene. Meryem Xan heye, Ayşeşan heye. Ne var heye? Niha ê zindî jî hene. Aslîka Qadir heye. Ew jî hunerbendeke baş e. Ew sax e. Aslîka Qadir? Aslika kadir sağ. Sağ ol. Lê Meryem Xan û Ayşeşan mixabin ne nav medene. Ê Meryem Xan minik stranên wê gulê wey narê Lêlê Wesoyî demem zarok bûn me gulerî dikir pir xweş e. û Mihemedê Romî Lêdayê Lêlê Siwaro û Ayşeşan ji xwe pêwîst nake mirov ama ji serî heta binî her tiştê wê ji dengê wê ji hemû tiştê wê xweş e. Yani bi Ayşeşan demê em zarok bûn li radya Êrîvanê demê ku dengê wê derdiket em bi wî dengî mezin bûn yani. Yani Ayşeşan pir hêja bûn. û gelek hunermendê me hunera xwe ji helbestvanekî me yî pir hêja girtin. Ne were ye? Taybetî Cegerxwîn. Seyda'ya ciger. Seyda Cegerxwîn. Gelek dîwanê wî hene. Cegerxwîn ji Kercewsê gundê Hesarê ye. Şu günde mi? Gundê te ye? Evet. Tu Hesarî? Ha, baş e. Ve demê gundê we hûn zanin bê çi zulm û zordarî li serê Cegerxwîn kirin ne? Ji ber ku gundê we berê hemî ew axe bû belkî heta nacî axê we hene ne? Niha bi şopekê berdewam dikin. Lê axetîn heye wira. Belê, belê hebû. Yani ez texmîn dikim ew zulm û zordariya axa ku li ser Cegerxwîn kir ku ji wir derkeve jî ne were hem
li dijî wana pir helbest nivîsandin hem jî mecbûr ma pêwîst ma ji wê derê derkeve jî. Ciwan bû, hinga ciwan bû jî dîsa li hemberê zilma axê derket û yani neçar ma derket ji bo. Derbasî Rojava bû. Berî derbasî Rojava bî li çend ciyê dê Kurdistanê yani li herêma Mêrdînê geriya û dawî derbas bû. Pêwîst ma çû. Belê. Cegerxwîn dîwanê wî hene ne were gelekin yani mirov nikare bijimêre hemû stranbêjên ku niha distirên pirayî helbestê wî dikin stran û distirên û di wêjeya Kurdî de yani ciyekî ku mirov nikare nîqaş bike girtiye û helbestên wî pir zelalin baş tên fêm kirin dagirtîne naveroka xwe û îsyanê tîne ser zimên rewşa Kurda tîne ser zimên yani neheqiyê ku Kurda çê dibin paşverûtiyê ku di nav civakê de hene û ne tenê ew perspektîv jî dide yani divê çawa be jiyan çawa be mirov li hember zulmê çawa serî rake yani divê alî de cegerxwîn her bijî yani her bijî. Wekî din kes divê mijarê de tiştekî dibêje derbarê müzîkê de helbestvanan de dengbêjan de dengbêjên herêma we kî minak Aliyê Botanê kî nav û dengin? Navê demê gundê me çend kesî hene ew nav me de yani ew navdar yani wekî ne bûne Nebûne gelerî nebûne gelemperî. Li em bêjî di wê deverê em bi Botanê de kesê wekî Salihê Şirnexî Avdullah Goyî dîsa Cemalê Şirnexî tên nas kirin. Ev hene Baş e. Herêma Mereşê dengbêj hene? Li vir pir Ayşeşan gudarî dikin. Goderî dikin. Hemû nas dikin yani gudarî dikin. Aliyê Botanê êlî he Yani piranê goderî dikin ew jî. godarî dikin û miradê kinik hebû. Muradê kinê Miradê kinê hebû. Aliyê Mêrdînê Aliyê Mêrdînê mitir cî hene. ew navê çi ye? Mijbîr kir. Kîjan? Pir Ê ku dûrika dibêjin hene ew Murad ku heye Hüseyin ku heye nizam çeye ew dûrika dibêjin. Ew dûrika dibêjin ew ne dengbêjin. Me guhdar kir yekî kor heye kor mustol li herêma Maraşê bi nav û deng e dengê wî jî pir xweş e me guhdar. Li kîjan herêmê jin pir dengbêjî dikin hêla Botanê bar dikin. Dengbêjî jin Serhedê jî hene. Botanê Serhedê. Li Aliyê Anatolya navîn we çi dikir? Tê bîra we hûn zarok bûn be dibe ku nayê bîra we ama. Qet dayî ku bavê we qalê nedikir. Yani dengbêjî Dengbêjî, stranbêjî, wisayê ku nav û deng. nav me de wisa wekî kesekî dimre û çaxî şîn ev gelekî Ê zêmar yani ê ku şîn dikin. Ew hene. ev jî em dikarin bêjin dikeve nava dengbêjiyê û wekî din serbilend qanat heye ew jî gelekî bi nav û deng ceme. Kurdî distirêne Erê. baş. Baş êve adı Wêran şerê. Wêran şer herkes nizanim yani kesekî wanî ku bi nav û deng nas kirî ê hîn heye nizanim. Ên hatû nizanî. Baş. Aliyê we Serhat. Yani öyle me Şakir û heye mamoste misal Şakir û Şakir û? Serhedê he. Serhadiye. He. Misal Nav û ew deng e. Jamedê Seyidxanê boyaxçî heye. Amed boyaxçî ya dengê wî jî xweş e. Semsûr me deng ser semsûr qe dengê semsûrê derneket. Yani pırnev navdarın ve nav gel de eken de naskına Ali Dören. Ali Ali Dören. dörek. Başa yani bi kinayî wisa mirov dikare fêm bike her herêm taybetî Kurdistanê gelemperî hinek herêm zêde bi hinek kêm be jî aliyê dengbêjî de aliyê stranbêjî de bi rastî xurt e.
Yani hem varı jina da hem varı meran da hem dekbece me hem stranbece me hem durik vanên me ku durikan dibêjin hem weke evîn gotê zêmar dibêjin xurtin yani mirov dikare bêje Kurdistan ya jî gelê Kurd gelekî hunerî ye. Mirov dikare vêna bêje yani. Baş e. Em vê mijarê wisa derbas bikin. Me nexwestem ji pirtûkê bixwînin ji ber ku wisa zindî mirov pevdû nas bike xweştir dibe ne warê. Yani napirsê we divê mijarê de tiştê ku serê we de zelal nebû ya jî hûn pirs bikin heye. Baş e. Vê demê em binerin em derbasî werzîşê bibin. Werziş. Werziş jere dibêjin spor ne warê. Werziş. Werziş bi soranî ye lê na di zimana de di navbera zarava de warê. Demek ku di zaravayekî de peyvek kêm be tune be miribe mirov ji zaravayekî dibîne çêtir e ku mirov ji zimanekî biyanî bîne. Yani dema kurmancî de werzî spor yani em bêjin winda bûye kurmancî peyvê xwetine mirov ji soranî werzîş tînin şûnê tînin bikar tînin ev ne kêmasiyeke ev herdû zarava hevdû temam dikin. Ciyek ciyedekî de baş e ji sporê çêtir e mirov eger soranî bikar tînin em ê jî bikar bînin. Zaravayê me ye bingehê wê jî Kurdî ye em jî kurmancî jî Kurdî ye soranî jî Kurdî ye hevdû xurt dikin. Baş e. Ki rojane ya jî hefteyê carekê werzîşê dike. Mesela em heftê carê roja çarşembê êvarê em ev werzîşa goga niga dilîzin. Dilîzin, goga lingan. Evet. Taximê we heye. Erê. Li meclisa me Baş. Hem meclisa we em, civata we yani civata meclisa me. we karê rêxistinî berdidin bi gogê heftê dilîzin. carê zivistanê Evet. di hindir da dilîzin. û wekî dil derve dilîzin. Derbuharî işte havînê jî derva dilîzin. Başê bi kîjan herêmêr dilîzin. Nav xwe Tem nav xuda. Nav Tem, xuda. he. baş. Tesîrek erenî ser pratika we dikan. Tesîrekî erenî. Erenî dike. Evet, pir baş e. Aliyê Aliyê rêxistinî. devam dike. Tamam. Wekî dil. Evelên ciwan werzîş gerek Me berê werzîş dikir wersiza goga desta. berê kengî ma. Berê gaz vêm Swîsra ez hatim Swîsra Ha. cî min çê dikir salke ez pêlîst lê durim jê berda ji ber got ez nexweş ketim. Erê. Derbasî Berda. ver. Baş. Renas? Ev rojan da carke avjenî, term avjenî. Avjenî. Spora herî ba herî xurt avjenî ye. Ev baş. Li gundê we av hebû. Heye, Heye. Fırat. Bir he. Wir derbasî ve. Keyf keyfat. Bir her roj diçû. Behîvan evvel gundê we av tune ye ne? Gundê me çaxî berf dihilet cemekey hema havînî zihayê. Avînî zaye. Tu çi werzîşê dikî? Ez hew dikim werzîşê min berê dikir. Berê dikir. Baş. Anatolia navî? من jî berê gelekî yani werzîşê dikir lê êdî ez min dest pêkirine kirin yani Bu zîdî caran Kurdistan derfetê nade ne? erê caran wisa ez tevlî xwişka xwe ronî ez min diçin baz didin. Baz didin. Erê. Bazdan baş e. Berê we çi dikir? Berê min gelek çi tenîs bû goga destan voleybal wekî din boks jî Boks? Ve demê em xwe bistirînin ca. Çin bi çi nabe ne warê? Dibe ku hîn biter ema be. tenê ji bo xwe parastin yani Baş e baş e ew jî baş e. Yani xwe parastina reva bi rastî pir girîng e. Hele dibe ku belkî li vî welatî zêde pêwîstî pêtine bile tu eger tu li wekî welatekî wekî Tirkî dijî yani bê parastin qet nabe yani her roj hûn dibînin çi zulm û zordarî ser jina tê kirin. Rûken? Ez ekbazî dimeşim. Meş. Baş e. Hoş. Ez ji basketbolê ez dikim. Li belê ez nikarim gelek
Dem atet mi? Devamın tane. Yani bak dem lütfiye. Dem bir gırta. Terixan dem atet jitine. Maması ez verişe praniye meşe hazdıkım havine carcan ya bare beyiz na sara tınıkar yani devabı meşi. Meşi başa. Yani prani Daristan'a da meşantına gerek hazdık. Evvel Hasan. Zoruk ama yekçoran demeşim yekçoran bazı debezin. Yekçoran jamtarın. Kim derbaskı? Zarok da derbaskı, tu derbaskı. Valla zoruk ama zor edibimiz debim. Yekçoran jam hafta jorek ya ciddi joran tarın anjaneti. Avjaniye. Avjaniyeri. Boş. Pır verzi prestekın ama hafif dur yani vakt demtinle yani. Dem etecdem. Evvel Mahmud dem etecdem. Çar cara berim müzik gokan nigad list. De takım eki de yan Arı livir Mezopotamya. Mezopotamya bu. Ev Mezopotamya hiç heye ne Hiç var? heye, bele. Devam diken. Başa. Cuaniya xoda noqe dem az çum Yeder ne dem ro hoşta cibistrine. avjeni vaktim hebi az diçim. Başa. Çar cara cidmeşim. Boş. Mamosta ez ji goga destan ji voleybolê hezkim. Dîsa berê futbola goga lingan jî pêyan min dilîst. Niha tenê di çalakiyan de carna em dibezin. Carna dimeşin. Ew jî di sê saet diajo bes e. Ew jî baş e. Xwe herro çalakî hene. Erê. Baş e. Baş e. Bi vî awayî dibêjim em beşa werzîşê jî dikarin derbas bikin ne were? Yani werzîşa ku em dikin ji ya Pirtûkê zêdetir derket. Di Pirtûkê nawq heye. Heval Mahmud xwe nawq got. Goga destan heye, heval İbrahim got, goga piyan heye, heval İbrahimê di got. Kesî qala kaşûnê nekir, yani xwe şemitandina ser berfê. Kî xwe ser berfê şemitîne? Swîsra her der berf e. Mamosta me di wextê zarokatiya xwe de me. Zarokatî de werkiriye. Erê. Naw mezin bû nakin. Bes niha hûn dikin ne? Az taze fêr dibim mamosta. Hespbezî heye, li kîjan herêmê hespbezî heye? Hespbezî. Yani hespê sar dibin, texmîn dikim Naliyê Serhedê pir heye, ne were? Li Bamêjeyê gunda li Mêrwînêceyê e. Gunda em kerar em hespar Ew kerbezî ye, bir hespbezî. ama hespê me jî hene. Hespê me jî erê. Dora reha eval pevi reha min dîtiye erê. Hêstirê me pir bûn mamosta. Botanê hestir pir. Hêstir pirin ne kerin ne hespin. Ew ji bo bar e. Gelek aliyê botanê qûtê xwe yî 6 meha divê payîzî bînin, ji ber ku zivistanê dikarin herin ji bajêr bînin. Ji bo wê jî hêstir lazim. Erê hêstir. Rast e. Ali ser radyo ama pır mamusta hemen her mali da hespek he yani ya. Ew jî ji wan re pêwîst dibe ne were? Yani vay sanki hobiye ke. Hobiye şey. Judo, karate judo. Kesî kiriye ya jî diketine ya. Yani evana edi Pirtûkê de ji bo me xwest ez wê jî bînim bîra we. û vî awayî em derbas bikin vêna. Em derbasî şano û sînema dibin. Şano û sînema hefteya borî texmîn dikim hevalê Hesan bû gotibû pir jiyana min bi sînema derbas dibe ne? Zarokî bi sînema derbas bibû. Hevala Perîxan bû digo ez şano çê dikim. Na şenet maması. Kî bû? Hevala biyan. Ha viyan bû. Ve demî emînkî li ser şano û sînemayê li vir bim tekstek heye em bixwînin em piştayekî ser sohbet bikin. Baş e. Kî dikare bixwînin? Kî dikare bixwînin? Evîn? Evîn tu viyan. Nabe? Viyan yek bibihêlîn yek bibin dîlan. Ez van rojan hinî avjeniyê dibim. Keyfa min gelekî ji avjeniyê re tê. Ez jî gelekî ji avjeniyê hez dikim. Lewma ez rojên duşemê diçim avjeniyê. Bi rastî ez jî rojên yekşemê diçim avjeniyê. Rojên duşemê jî basketbolê dilîzim. Ez jî basketbolê dilîzim. Lêbelê ez ne pir jîhatî me.
Tu beştarî xebatên şanoyê jî dibî ne wisa? Belê em niha li ser lîstikekê dixebitin. Şano bala te dikişîne? Na keyfa min zêde ji şanoyê re nayê. Ji ber vê yekê ez zêde naçim şanoyê. Lê belê sînema gelekî bala min dikişîne. Keyfa min ji fîlmên Behman Kobadî re tê. Her wiha ez ji fîlmên Kazim Öz jî hez dikim. Rast e, Behman Qobadî gelekî serkeft ye. Ez jî gelekî ji sinemayê hez dikim. Lê ji ber ku dema min zêde tune ye, ez hertim naçim sinemayê. Belê tu rast dibêjî, tu beşdarî gelek çalakiyan dibî. باشه ez texmin dikim hinek dema me heye ne were li vir diyalogek de heye em ê jî bixwînin em dersa xwe wisa bidawî bikin diyar û rojda kî dikare bibe diyar vê demê xortek bila bibe diyar Birahim dikarî bibe diyar Darek. tamam tu evel Mahmud bixwînin Roj da tu qet pirtûkan dixwînî? Erê, ez ji xwendinê pir hez dikim. Ez van rojan jî pirtûkeke Mehmet Uzun dixwînim. Kîjan pirtûka wî? Siya evînê. Pirtûkeke gelekî xweş e. Rast e, pirtûkên Mehmet Uzun gelekî serkeftî ne. Ez jî van rojan pirtûka Hesenê Metê Labîrenta Cinan dixwînim. Li gorî min Hesenê Metê jî nivîskarekî jêhatiye. Mixabin ez wî nas nakim. Helbest jî bala te dikişînin. Belê, nemaze helbestên cigerxwîn bi min gelekî xweş tên. Cigerxwîn helbestvanekî bê hempa ye. Ez jî wisa difikirim. Helbestên wî pir xweş in. evel Birahim helbesta wî li vir piçik nivîsandine tu dikarî bixwînî Heval ez bilûrvanim, dengê saza hozanim, ji we ez dilgiranim, ez nizanim çi bêjim. baş dersa xwe em ê bi gîhanek dewam bikin lê dema me qediya dersa pêşiya me em ê bi gîhanek dewam bikin ji kerema xwe re gîhaneka bixwînin û wisa werin baş e tamam dema we bimîne xweş Ben baş mı?